Cejna bûna Hezretê Mesîh li parêzgeha Duhokê jî rêwresmên wê yên olî hatin darxistin. Piştî ku pişev li dêr û kenîseyan erkên vê cejnê bi cih gehandîn, li Spêdê di seqayekê baranî da seredana hevdû kirin û cejne pîrozî li hev kirin. Zelamên olî jî li cihên ayînî di pêşwazîkirina mêvanan da bûn. Mesîh peyva Xwedê welgirt quweta Ruha Qudsê, însan bû ji layê Meryemê, ne ji layê Yûsif, ne ji layê însan, însaneke dî. Em cînatê em bêjin sedê sed yê merê bûn quweta Xwedê. Di cejna bûna Hezretê Mesîh da weke nerît dar dihêne xemlandin û şikeftên biçîk dihêne nîşandan ku cihê ji dayikbûna Hezretê Mesîh e. Di gel da jî di vê rojê da xarina paçê dihête çêkirin. Di seqayekî aram da ev hemî rêûresm di mal û cihên Mesîhiyan da hatin kirin. Lê awareyên Mesîh di vê cejnê da hîviya wan vegeriyan bû bo ser cihên wan. Em wekû awareyên Mesîhî yên xwecih li Herêma Kurdistanê û parêzgeha Duhokê cejna Hezretê Mesîh dikein, cejn hemî dixweşin, lê em di vê cejnê de hizra cihên warên xwe dikein û cejn berî nûke dixweş bûn çunkî em li ser cihên xwe bûyn, lê nûke em awarey ne wekû berê ne ya xweş e. Li vêrê jî rêz li me dihête girtin. Çavê hemî pêşmergê jî maç dikem evê di sengera de û evê li mal jî û cejna me cejna me wekî dibêjin hemî sal xweşî ye û xêr û xweşî ye înşallah û bi rê ve çû elhemdullah Kurdistan jî yê minayî ye û me çi mişkilê nînin adî ye. Ev cejn bû duwem cejn e welatiyên mesîhî cuda li cejnên dî derbas dikin. Ji ber ku 22,500 awareyên mesîhî li parêzgeha Duhokê hene, ew ên ku ji tirsa çekdarên DAIŞ'ê cihên xwe hêlayn. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.